Piştî nêzî neh salan ji şoreşa Sûriyê, helwêsta hikûmeta Tirkiyê ji rejîm û opozisyona Sûriyê ji destpêka şoreşê ve, opozisyona Tirkiyê banga danûstandinan navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de dike. Kemal Kiliçdar Oxlu Serokê Partiya Gel a Komarî ku opozisyona sereke ye Tirkiyê ragihand, Dirûstkirina peywendiyeke zindî navbera Enqera û Şamê de asantirîn rê ye ji bo çareseriyeke aştiyane li Sûriyê. Rojnameya Hurriyet ya Tirkiyê li ser zarê Kiliçdar Oxlu gotara wî di Kongreyê Sûriya yê Navdewletî de ku partiya wî li Stenbolê bi rêkxistin kiribû, veguhest û got, Vegerandina pêwendiyan navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de asantirîn rê ye bo aştî û aramiyê li Sûriyê û ew yek pir giring e da ku aramî li Tirkiyê jî vegere. Kiliçdar Oxlu herwiha amaje kir ji mafê Tirkiyê ye şerê terorê li ser xaka Sûriyê bike da ku garantiya ewlekariya xwe bike, ew yek di zagonên navdewletî de garantî kiriye, lê divê di heman demê de pêwendiyên dîrokî navbera Tirkiye û Sûriyê de yên bi hêz û cîrantiya baş li ber çav werin danîn, pêwendiyên rastûxwe navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de dirust bibin û vegerin wekî berê. Serokê Partiya Gel a Komarî di gotara xwe de daxwaza sazkirina rêxistineke aştî û alîkariyê li Rojhilata Navîn kir û banga beşdariya her yek ji Tirkiye, Îran, Iraq û Sûriyê tê de kir, daxwaza bi dawîanîna şer û dirustkirina aştî û aramiyê li Sûriyê kir û got ku divê çareseriyek ji doseya penaberan jî li gor zagonên navdewletî û mafê mirovan were dîtin. Partiya Gel a Cemaweriya Tirkiyê kongreyê xwe yê navdewletî derbarî Sûriyê roja şemiyê li bajarê Stenbolê li dar xist. Hejmarek doseyên girêdayî krîza Sûriyê gengeşe kir. Rejîma Sûriyê jî vexwend ji bo çareseriya krîza Sûriyê û desthilatdariya Tirkiye. Lê desthilatdariya Tirkiye vîzeya derbasbûnê neda hejmarek kesayetên Sûrî bo beşdariyê di wî kongreyê de bikin. Di dema ku şoreşa Sûriyê di sala 2011 an de dest pê kir, Tirkiye dijatiya xwe ji rejîma Sûriyê re û piştevaniya şoreşê ragihand û got ku tu şer'iyeta rejîma Esed li ser miletê Sûriyê nemaye û divê ew rejîm were rûxandin. Hemî kar û çalakiyên opozisyona Sûriyê li Tirkiyê dihatin encamdan bi piştevaniya rejîma Tirkiyê bûn. Niha jî piştî nêzî neh salan ji krîza Sûriyê û qurbaniyên hatin dayîn, serokê opozisyona sereke di Tirkiyê de banga vegerandina pêwendiyan bi rejîmê re dike.